Pêl mehfîrê bidanin, pêl kerametê nedanin. Di seredanekê de bo maleka Dihukê serokwezîrên herêmê rêk neda pasewanên wî pêlav ve biçine ser mehfîrê. Evî helwîstî karvedam dîv xwe dayînan. Eger em temaşeyê hindek rîdanên rabirdûyê nêzîk bikeyn, dê evel ber çavên me kevin. El 27 î Adara sala 2018 di xirvebûneka mamostayên Şêladzê de hêzên emnî bi tundî hêriş kire ser mamostayan û mamosta Ebdistar Temer Rêkanî di xînê werkir. El 8 î Nîsana sala 2019 hêzên emniyên Dihokê hêriş kire ser Hecî Hesen Bacilûrî ku di temenê 90 saliyê de bû û hate birîndarkirin û rewanekirin bo nexweşxana Tengaviya. Ev e jî ji ber çalakiyên kurê wî li derveyî welatî. Li 28 ê Gulana sala 2019 pasewanên parlamentarekê partî hêriş kire ser polîsekî hatûçoyê bi navê Niştîman Resûl û ji bilî qutanê sivkatî jî pê hate kirin. Li 26 ê Şubata sala 2023 ji layê qutabiyekî û babê wî ve Hêriş li ser mamosta Kardux Umer hate kirin û gefên kuştinê jî lê hatine kirin. Mamostayê navbirî got ew xwedan pişteka hizbî ne. El dûyî Adara sala 2023 fermandekê serbazî digel 15 pasewanên xwe hêriş kire ser nûjdar Newzad Silêvaneyî û hate qutan û sivkatî jî pê hate kirin. Ev bi tenê çend nimûneyekên kêm bûn ji geleka. Çalakvanek jî dibêjît giring ew e rêz û kerameta xelkî bête parastin, nek dûşek û mehfîrên wan. Gelek cara di xwepîşandanan de me dîtiye yanî xelkek hatiye raxişandin, qutan, êşan, lêdan, girtin. Heta çalakvan û rojnamevan di nava zîndana de ne. Yanî pêl kerameta we danaye. Şinîka yanî ya veçûna ser mehfîrê hind bêta mezin kirin demekî de ku evadî hema her hatiye paşguh avêtin. Lewra em bînîn yanî kerameta takê Kurd bû bêta vegerandin. Weleqed kerremna benî Adem. Xwedê Teala benî Ademê kerametê xistî. Şinîka yanî mehfîrê ma çi qîmetê xwe he beramberî nefsa mirovan. Rojnamevanek jî dibêjît jiyan û kerameta mirovî li berî her tiştekî ye. Lewma ya giring ew e pêtiviyên jiyanê yên madî û menewî ji bo hevwelatiyan bihêne dabînkirin. Lê di îslamê de me fiqhê ewlewiyatiyê heye. Yanî em dê tiştê giringtir keyn, paşê yê giring, paşê yê ne giring. Lewma dîtina me ew e pêdivî ye destpêkê de vêtin em seh keynê ka dê çawa jiyana xelkî xweş bibîtin. Vêtin hemî şayisteyê twî, mafê twî ser vê axê bihêne parastin û kar bo zêdekirina van mafa bête kirin. Vêca ev maf e her çi mafek bîtin yê ku ew pê menî bîtin bihête dabînkirin. Vêca çi mûçeyê wî bî, çi kerameta wî bîtin, çi jî xweşkirina jiyana wî bîtin, xweşkirina wan xizmetguzariya bîtin ev ê ev mirove pêdivî pê heye. Desthilata Herêma Kurdistanê mawê 32 sala ye xwe bi rengekî cuda ji waqi'î nîşa mîdya û raya giştî û cîhanê dide. Lê di serdemê sosyal medyayê de hîç tiştek veşartî nemaye û dirîşman jî hîç bihayek nemaye û naverok giring e nek rûxsar. Amed Brîfkanî, Kenalê Osmanî yê Peyam, Dihuk.